دیرۆکا بێبەخت ji wextê ku erd û ezman di roja xwe ya şemşemîn de goka zemînê de afirandin ti mafê wê gelekî winda bû sed sal diçûn û hîn mîr û hakim li ser serê vî gerî bi fikr û ramanên wan pêş dikevin welatekî bi mirovên dilpaqij û xwedîsoz û erdeke pişînkayî û gul û çiyayên pîroz û ezmanên biazad û bakî bêtoz dagirger kirin girên çarparçe destên mirovan jiv qutbû û pisînorên dîwar û hasin xwestên bêhna çar gula di zindanên bîsînor de wan bifetsînin di sed sala bîst û yekan de û di va her sê salên dawî de bêje dîrok te çend kirasên kilîleke reş li bûkan te kir te çend kincên zavatiyeke bixwîn lê bejn û bala xorta kir ma qey mirin û dagirkerên tenê behra kurda ye ka were dîrok li pêşketina vî zamanî mêze bike were li vê ecêbê mêzeke di cejneke pîroz de û di her malbateke te bezeke dihate gurandin bi kêreka pola lê îro mirov mirovan digurînin serjên dikin bi kêrên guh bi şûrên misilmantiyê serê mirovan dikin bîranîneke ser bilindayiyê lê ew nizanin ku bûne hovên xwînxwar dibin mîr li ser serê hezar kesên biaqil û wijdan re tenê aqilê wan li ser dîtina pere û bêhna xwînê şah dibe erêtê dîrok baş lê min guhdar bike û di rûpelên xwe nûjen de bînivîsîne agirêkî bêdûman nîne wextê me çirûska agir pêxistin û zehê tîrmehê de me zanîbû ew dûman zû naye vimrandin û qelenên wê pir giran e heya ku guleke sol virşîn tê bi hezaran canî xort û keçand ber tava havînî zûha dibêje xwînî bêhna xwînê ji her derî tê çavên xiyanetê her qorziyeke reş û bêdeng xuya dike çima her aliyek dixwazî serkeftina me bike behra xwe xeyal nîzik e lê rastî pir dûr e wextê şêr diranê xwe di laşê peskoveke pir bedew de dixî îdî çiroviyên tirsonek û marên devcehr û kundên bêbext û bablîsokên xurt wê peskovê ji hembêza wê dernaxe û peskoviya me rojava ye û şêrê me li ser vî xakê ne ye pege û ye pejene ji hêza me ji hêza me tirsin